Êvar baş bînerên hêja bînerên kanalê Badînan Saat bînerên bername Êvara Badînan xweşhalî ve careka dî jivanê me digel hewenî bo vej bi pêşkêşkirina xelekeka dî ji bername hewê rojane bername Êvara Badînan. Pîviyayekî ku abobatê di vê xelekê de hatiye destnîşankirin bibîte cihê razemendiya û bişên çendekê xizmeta hewê berz bikin. Berzan babetê me yê evrûke dê girêdayî bi rewşa kirêkara bîtin li Herêma Kurdistanê bi taybet jî li parêzgeha Dihokê. Bo vê mebestê jî em rabûne mêvandariya zorbarê Salah Ebdulkerîm cêgirê Serokê Sendîka Kirêkaran li Dihokê. Mamosta tu gelek xêr hatî bo êvara Badînan. Zor spas bo zor spas bo televizyona Badînan û bo vê derfetê. Zor spas. Helbet berêzan hîn jî dişên birêya wan ji malê ser şaşa me diyar peywendiyê digel bernameyê de bikin û her sirinc û têbînî û pirsiyareke hawe hebîtin gihîne mêvanê me yê vê xelekê. Mamosta gel dest pê ke em behs li rewşa kirêkarî bikin û di vî demî de demekê pirê qeyranê de kirêkar çawa jiyana xwe diborînîtin. Zor spas dubare û berî de biçine nav babetê xwe de me divêt pîrozbahiyê li hemî xelkê Kurdistanê bikin bi serkeftina prosa referandûmê û derketina encamê di wan û xweşbextane elhemdulîlah bi silametî û bê kêşe û bê çi mişkîle ev qeyrane derbas bû û pîrozbahiyê li hemî xelkê Kurdistanê dikin û xweşhaliya xwe derbirîn vê çendê. Sebaret rewşa kirêkara li Herêma Kurdistanê ev rûke ev pitirî sê salan e ev qeyrana darayî ya bi ser Herêma Kurdistanê hatî. Dîsan jimareka zor a penabera qesta herêmê kirî. Dîsan şerê hatiye sepandin ser Herêma Kurdistanê şerê rêkxirawa terorist be. Kartêkirineka mezin ya li derî vê karî kirî ya li kêmkirina kirêya karê kirî û ya li kirêkarê me kirî bi giştî û hêvîdarên ev qeyrane nemînin û careka dî rewş bi sivirte rewşa caran û kirêkarê me pitir derî vê karî bo peyda bin. Belê. Mamosta eger em behs li hatina vê rêja zor û awar bikin ku di van çend salên borî de rê li Herêma Kurdistanê kiriye em bêjin Evan çi kar dikinek li ser karê kirêkarî kiriye? Bêguman meseleya hatina penaberiyê ve tiştekî normal e li hemî dinyayê wextê qeyranek li welatekî peyda dibe gelek ji xelkê wê dê penayê bo welatekî dî bin. Bes zorbeyê welata mesele eger em sehkînê û taybet ev welatê pêşkeftî mesele penaberî hinde mafê taybetê bi xwe ve heyîn. Ev mafe meseleyê girêdaye wî bi dabînkirina xwarinê, vexwarinê cihekî bo Rênişnê ve hewandina wî bes karkirina wî mesele yekser bo nav prosesa û nav jiyana xelkê de û çi dest karekî bike îhtîmal ev tişte vêt midek borit heta wereqekê bidinê an ruxsetekê bidinê pişît wî karî bike. Belam li welatê me mesele îhtîmal ev rêkare negirtîne ber hema her penaberekî hatî ji erdekî yekser hema mafê karkirinê hebûye wî hatî kar kirî û bê guman rêjeka zor mesela tu sehkê ji 2004 ê heta vê gavê we fehdasêt xwîna wî li Bexda û deverêt Ereba çêt bûn û zor xelk ji we re qesta vî wela Herêma Kurdistanê dikir. Zêdebarî mesela kawdanêt aboriyêt mesela li ser Îranê ev Sizayê taborî danayne ser û rêja karkirinê mesela li wara kêm bû. Gelek ji xelkê wêrê taybet ev ê nêzîkî sinorê di me qesta Herêma Kurdistanê dikir. Şirixekê dî vê şilayê Tirkî ve her dîsa ev e hebû. Li sala 2011 hêr ve mesela qeyrana Sûriyê peyda bû û rêjeka zor a awarin Sûriyê qesta Herêma Kurdistanê kirî. Van mirova bi giştî mesela welê hat îhtîmal li Herêma Kurdistanê Di hin delî vê dikarî nebin ku mesela pişê tehtîwa vê yekemiyê xirê bikir. Fe bêguman ev xelkê ji va re ta tehtîmal e kirêyeka erzantir çiya kar bikit û bo dest da. Fe wextê bo dest da mesela xudan kar jî her erdekê bit projekê ticarî armanca wî ya serekî faydê ye, qazanc e. Bêguman di sehketê her tiştekî qazancê wî zêde be. Wextê hêza karî kirêyeka erzantir bo kar dikit bo wî baştir e. Pena bire ber vê çendê ev xelkeyî nav vê çendê zor delî vê karê mesele ji xelkê me kêm kirin û zor ji xelkê me mesele kirêkarê me xweştivî neçar bo kirêyeka kêmtir ji wê kirêya neçar bo pinde kawdanê Kariyê nexş û sersext û ew ser xwe qebîl kit an tehemilê ser bikit pêxember mesela karê xwe ji dest nedit. Fe kartêkirineka geleka silbî kire ser. Belê. Mamosta me jî li Herêma Kurdistanê ew kesên rî li herêmê dikin û tên nava herêmê de penaber dibin boçî ta nûke mercek bi wan kesan nehatiye danan ku di lîvî pêverî kar kin yani her kesek em bêjin bi şêwekê eşwa em her cihê lê bibêt û her karê bi destî bikevîtin diketin yani ev jî em ku tu nabînî. Kartekinê gelek li kirêkarê me yê navxwe dike yê Herêma Kurdistanê dike. Boçî çi mercê dirust nehatîne danan bo wî kesî di Herêma Kurdistanê ku tê de kar bike? Xwe gelek caran me wek sendîka kirêkara ev daxwazê dikirin. Gelek rêniştinê me digel hikmetê, digel rêveberiyê hikmetê ev daxwaze me yê dikirin gel lijanê parlemanî. Pêtiviyê hikmeta Herêma Kurdistanê mesele hindek rêkar kirdibane ber bo nimûne wek kartekê, nasnamek bi her kirêkarekî derê xistba. Ew ê ev nasname neba mesele maf neba el çi erda kar biket, rê nedaba el çi erda kar biket. Vê çendê mesele tu daşî kontrola vê çendê kî ye. Kirêkarekî ji erdekê dî hatî, awareyê hatiye vêrê, mesele yê li vêrê mûçey li Bexda werdigirit li vêrê kar dike. Tu daşiya kontrola van tişta hemûya serkî. Bes hikmeta Herêma Kurdistanê bi taybet Wezareta Karê mesela ew ya taybetmend e serperiştiya û çavdêrîkirina û cêbecêkirina yasayê bi karî ve girêdayî. Yanî di vê haletê de gelek kêm terxan bûye, neşiyaye bi diristî vî karî bike. Mamosta wek beriya neke cana bide jî amaje pê kirî ku ew kes li aware bidin li vêrê cihekê ve hewyanê heyî lê ev rûke me piraniya kirêkaran hene em bêjin kirêdar in. Ew karê ew dike tevê kiriya xanî nede heger penaber jî bîtin kiriya xanî nade tu dişê bi rêjeka kêm kar ketin lê kirêdarê me çêdibîtin kirêkar ew neşêt wî kiriya evê êkê dî pê kar diket pê wê kiriyê kar biket neşêt jiyûn û jiyara xwe bi wê kiriyê dabîn biket tu nabînî ku ev kar têkirinek geleka mezin e li kirêkariyê. Ew ez bêjim te yanî bi gavê kir penaberek dêt mesela li kempekê û li wê kempê harîkariyê mirovî têne pêşkêşkirin ji layerek xerawê li biyanî ve ku destxweşiyê li wan dikin ev tişta bi stûyê xwe ve wergirtî wan harîkariyê madî bo tê tekirin. Ev biradere mesela heke bi çite erdekê heke karkirin roja wê re mesela bêjin bi 30,000 dînara bit. Îhtimal eger bi 10,000 jî 15,000 jî şor kit bo wî baş e. Çikî çi îcarê nadit, karebê nadit, avê nadit, mesrefê ewî diyê nîne, erzaq û tiştê wî hemî bo belaş tê. Bes kirêkarê me mesela dê bînî îhtîmalek kirêdar e du xurfa ve bi 300 hezara, bi 400 hezara, sê çar eyalekê tên, yek du wekî li medreseyê ne, dîreyekê ne saxê di lepa de. Wextê ew çû karekî rojayî 25 hezara an 30 hezara. Wextê yekê dî bêt wî karî bikin mesela bi deh 15 hezara. Xudanê karê jî min gote te armanca wî ya serekî qazanc e. Neçar e mesela dê bi xwe wî bi kar înet. Felvêrê kartêkirineka mezin ser kirêkarê me. Belê. Mamosta wekû sendîka em bêjin ku ev gazine şilayê kirêkaran ve gehiştiye hewe. Berdewam ev gazin dadgeh me û berdewam em jî digerî nişnêt xwe da, raportêt xwe da, xirvebûnêt xwe da mesela salane taybet bi helkeftayê KYRê gelek çalakî têne encamdan, rêpîvan têne encamdan. Van yadaşta berz dikin mesela bo cihêt peywendîdar me efû berz kirîn bo encûmenê parêzgehê, bo parêzgehê, bo wezareta karî, bo parlemanê Kurdistanê. Çi nehatiye kirin bo çareserkirina vê arîşê? Heta nika çi tiştê bi diristî nehatiye kirin. Yani eger çi nebû çi heta vê gavê nehatiye kirin. Pêngave îhtîmal hikmet jî tu bînî mesela ev qeyranê bi ser hikmetê de hatî, wezê wê de hatiye têk çû, ev şerê hatiye ewî dî kirin, neçar bûye hikmet berê xwe bide te hindek ewlewiyatê giringtir mesele bi van çenda hemiya mesele kartêkirin lêkirî vî tiştî diristî nerabû. Belê mamosta bes tu nabînî ku hikûmet jî dibînîtin ku ev kese çêtin projeka kêm kar ket gel hindê ku hikûmet ya xedreka mezin kirêkarê me ket ku neşit wî bi wî bihayî kar bike yanî bo çeta vê gavê çi rênmayên dirust şilayê hikûmetê û ku sendîkayê neşîne fişarê dirust ser hikûmetê dirust bikin bo çareserkirina vê arîşê. Ev gavê rênmayê rênmayê tên mesela bo înana kirêkarê biyanî rênmayê taybetê tên. Belê. Hikûmetê derê xistîn û ji berdewam ev rênmaya têne nîkirin. Bes vê gavê ev kirêkarê li vêrê hatî penaber e ne kirêkar e. Belê. Ev rênmayê tên mesela bo ev kirêkarê ji nêva naverasta Asya tînin, ev ê ji Georgia Mamosta tînin, em ev dê ê ji neserê Bara bes em tînin. behsê bikin ew ê penaber dibîtin bo çi wekû sendîkayê neşiyêne fişarên dirust ser hikûmetê dirust Me li piştî yekê eyarê ev sal e kombûneka berfireh digel wezîrê karê kir bû û me jî pêşniyar kir bo wan jî ev niyaze hebû ku kar bikin ser hindê kartekê derbêxin. Evê kartê mesela her kesekê şiyanê di karî hebin û emrê wî yê guncay be divê kartê bidinê. Û hikûmet pirika wezareta kar û dezgehê ser wê ve mesele dîvçûna vê çendê bikit ku her kesekî li cihekî kar bikit eger ev kar te vê nebit nehêlin kar bikit. Bes têçûna vê û mesele ka di çend mesref lê çi tu tu di çawa şeyî vê kar tê derêxî wan behsê mesele meblexekê mezin ê pareyê dikit ku di halê vî demî de mesele wezaretê ew şiyanînin karekî wisa bikin. Mamosta wekî sendîka ev e du mayîk hewla heve ye? Nexir, sendîka berdewam e ser ew çikî karê sendîkayê berdewam dîvçûna kêşet kirê karê ye berdewam jiyan pêşveçûnê de ye berdewam e û kêşê nî têne pêş û gazindê nî têne pêş û karê sendîkayê jî ev e berdewam dî vê Belê. Mamosta weko sendîka we çi hevbendî digel sendîkayan dî hene bo demê Kêşeka hosta ku em bêjin seraserî Herêma Kurdistanê girî hemî bi êk yadaşt, êk beyanname yan jî bêjin bi êk daxwazî daxwazê ji hikûmetê biket û bo çareserkirina wan arîşên têne pêş. Me hevkarî gelek ya digel Jûra Bazirganî heye çimkî em her du du terefên digel Wezareta Karê ser van ewîdiya. Bes seranserî Kurdistanê tu bêjî hemî rêkxirawa îhtîmale ya bi zehmet e te hevkariyeka vî destûdarî hebe çimkî her rêkxirawekê daxwaziyet xwe yê têne her rêkxirawekê şerîhet wê taybet in bi wê ve kêşet wê cuda ne ji kêşet şerîheka dîtir ê. Fe me hevkariyeka baş mesela digel jora bazirganî û gel wezareta kar a heye û gel lijna kar û karobarê komelatî Parlemanê Kurdistanê bo van Bele. Mamosta bes em bêjin ev kêşa hatina penaberan seranserî Herêma Kurdistanê vegirtiye. Ez barim ji hemî parêzgehên Herêma Kurdistanê ev kêşe heye. Carê hîn wekû sendîkayên seranserî Herêma Kurdistanê carekê di gelek darên jî nexwarê bo çareserkirina vê kêşê. Hem wek Sendîka Kurdistanê ke tu Sendîka Kirêkarê di Kurdistanê mesela me şeş leqê tên li her çar parêzgehê Herêma Kurdistanê zêdebarî Li qeza Kifrî û li qeza Çoman du leq li wê rî jî me yê teyîn û me mekteb tenfîziyeka hay li Erbîlê serperiştiya me xira dikit û berdewam kişit me xira li wê rê çinayê ku ew jî digel wezaretê taxivin û digel wan bo çareserkirina van kêşan. Belê. Mamosta eger em behs li taybet jî sinorê parêzgeha Duhokê bikin, em bijîn çi amareka li ber dest heye ka çend kirêkan sinorê herêma parêzgeha Duhokê de kar dikin? Ne tu amareka dirist nîne, ne sendîkayê û ne hikûmetê mesele ne jûra bazirganî û kontrolkirina vê jimarê geleka bi zehmet e çimkî kertê giştî karkirin kerdê taybet de bibore dînamikiyeka zor a tê de. Mesele dibînî ev rûke biraderek kirêkar e du roja li cihekî kar dikit sibehî damezrandinek bihat li erdekî çû. Kirêkar e mesele sibehî çû silkê eskerî çû silkekê dî çû xwendinê havînê de kirêkar e mesele li zivistanê xwîndkar e. Îca kontrolkirina vê geleka bi zehmet e û war nakim li Herêma Kurdistanê hikûmetê jî ev amara li ber dest nîne. Belê gelek baş e. Mamosta em bêjin eger em behs li wan merca bikin evên em bêjin ku kirêkar dibe bîte kirêkar. Carê hindek merc hene li dev heval sendîkayê ku eger ev merce li devî kes nemîne şid kirêkariyê encam dide. Ne ya kirêkar sendîkayê mercê tên bo endambûnê belam ya kirêkarî her kesekê şiyan hebin û jiyê wî guncayî bit bo karkirinê bo nimûne mesela ji 15 salî pê ve bit ew kirêkar in her cihekî kar bikit û bo sendîkayê mercê wê bes bo endambûnê ne mesela her kesekê jiyê wî ji 18 saliyê borî bit û heza endambûnê di nav sendîkayê de hebe çê dibe daxwazekê pêşkêş bikit û bite endam nav sendîkayê. Em behs li merce bikin mamosta çi merc sendîkayê ne heta ez bişim tê de bibime endam. Bes mercê jî ye mesela jiyê wî ji 18 saliyê borî bit temam kir bit 18 salî û kar bike li cihekî ew şê dibe bite endam sendîkayê. Mamosta em bêjin carekê halet çêbûye Kesekî ku ji wî gelekî biçîk dikarekî gelekî jê xwe master encam da bidin. Eger çê bibit jî wekû sendîkayên çi şîreta li wa dikin yan jî min çi rêgiriya li wa dikin? Xwe wek karê jiyê biçîk bo nimûne ez bêjime te li hemî yasayê zorbay welatê dinyayê ya hatiye tehrîmkirin kesê ji 15 saliyê kêmtir kar bikin. Îlla yek nebe li ber destê birayê xwe yê mezin an babê xwe çi şûlekî li mal da an Li cihekî karî yê nêzîkî mala wî ev e tê nebeteke ji 15 saliyê kêmtir li hemî welatê cîhanê ev kareyê tehrîmkirî ye. Bes erê nayê te kirin belê wilo rojane mesele tu dibînî çiye ser trafik layê te kê 10,000 roka dê bînî yê klînsê difiroşit ya avê difiroşit tê te. Kirin. Li vê çendê mefroze mesela hikmet gel deybab taybet deybabê wî pişên kontrola wî zarokê bike çike ew li wî emrekê biçî qesta cihekî bikit karê bikit dîrnîne sibehî mesela kartêkirin li rewştê wî bête kirin mesela ji xwendina xwe dîr kevit derkeft gehte hevalêt mesela xirab çit bazarî ev parê şort kir jî hema seref kir ve karkirina mirovê biçîk ya heramkirî li hemî welatê dinyayê. Bes haceta gele mala jî heye îhtîmal e çi miîl nebin çi ew nebin tu ji her du caniba bes e. Mamosta ji pirsiyarê me cenab te ku te amaje pindê kir ku tu ya bê deybab bişên zarokê xwe birawestîn da ku kar neke ser cade. Em bijîn ku gelek mal evrûke hene Taybet jî piştî serhildana van qeyrana ku gelek mal pêtivîne ku zarokên wan kar bikin. Wekû sendîka rolê hewe çi ye di vê çendê de? Sendîkaya me em neşîn yanî bijîne kesê rêkê lê bigirîn ku tu çênabe tu kar bikî. Belê. Bes em nedigerîn mesela mirov zarokê sava heta jî wî di bin 15 saliyê de bi çi şekil em nedigerîn kar bikîn û kirêkarê sênêle jî ji 15 saliyê heta 18 saliyê mesela Divê temîkara neket. Hindek karê sivik bit, yo sabit kar têkirinê ser kesayetiya wî neket, ser avabûna leşê wî neket mesela bo paşerojê. Hindek kara neket, tiştek kargehekê bêhn û mesela derman û tiştê hosta êşê misteqbelî bêne vî ewî dî. Ev tiştê jî hemî rêkxistîne mesela rênmayiyê dipê hên bes cihê daxê ye cêbekirina yasa ne li welatê me bi tenê li Rojhilata Navîn bi giştî yanî cihê pisyarê ye. Dîvçûneke wird nîne ji layê hikmetê û sendîka jî cihekê bêjin cêbecêkar nîne mesela tu bişî tiştî memnû kî tu çê bes tiştî gazindê kom kî haletê teşxîs kî bigehênî wê daxwazê bilind kî bo cihê peywendîdar zêdetir karê sendîkayê gihandina gazindê. Belê. Mamosta em bijîn ku ez her behs li wan zaroka kêm ev li ser cadeyan kar dikin wekû sendîka we carekî hewl daye ku hîn vê gazinê bigehîne hikûmetê û bûne hêla navê diyar dê. Hema ev ê zarokê ser cadê em hemî dibînî. Meseleyê hikûmetê jî kî ye? Endamê rêveberê dayîrekê ye, mesela rêveberê giştî yê dî ew jî wekî me xilas ser van cada tê to çito em hemî vê haletê dibînîn. Min gote te kontrol kirina wê tu neşî memnû kî. Îlla hikûmet pende icraata rabin. Belê bo çend Duem jî bibore temam kim. Yanî îhtîmale wekî te gotî maleke kes nîne bû kar bikir ew zarokê heye. Li vêrê heke tu neşî mûçekî bo wê malê dabîn kî penayê nebit mesele wî zarokî neçar neket bi şol kit kontrola vê ya bi zehmet e. Belê. Yanî tu dibêjî ku eger zarokek hebît malekê de kar ket ku hikûmet hindek rênmayên dirust yan mercên dirust bo vî karkirina zaroka bidanîn tiviya bîtin li beramber de mûçeyekî bide te wê xêzanê. Xwe pêtivî ye mesela her malekî her xêzaneke çi mûçe nebin hikûmet rîaya îctîmaî her çende ya he jî bes vê qeyranê min de parekî kêm da ji me ve gelek gelek heta 150 hezar a bû û 150 hezar dî vî sîstemê mûçeyê vê gavê tê te dan hikûmetê mesela çi roja 50 roja carekê bû malekê îhtîmale gelek meblexekî kêm e fe neçar e ew Di penayê bi zarokê wê biçit kar bikin. Heta ez wek sendîka eger biçim bizavê bikim nehêlim jî baş e min ew şiyan hene ez mûçekî bi wê malê dabîn kim nexêr. Wextê te şiyan nebin wextê hikûmetê mesele şiyan nebit mûçekê wisa bo dabîn kit ku pişêt îdara jiyana xwe pê bikit neçar e dê ew dî wê bike. Mamosta bes pa tu nabînî ku heta ev kesan ev zarokê bijîn dahatekê eger çendê kêm jî bidin dest xwe ve tînin yanî Gelek ji kesatiya vî zarokî tê te xwarê kartekirinê gelek misteqbelê wî jî dikeve. Bêguman di kartekirineka mezin ser misteqbelê wî ke çike îhtîmal ev zarok hemî li jiyekê biçîkê li ber xwendinê wextê neçar bo hat dîr nîne dersê di xwe nexwînê li medresê bikevet kartekirineka mezin dê li paşeroja wî Belê. Mamosta eger em behs li berî serhildana qeyrana darayî bikeyn. Bijîn ew kirêkarê digel hewe de endam jiyana we çawa diborî piştî qeyran bi ser Herêma Kurdistanê de hatî çi gazin di wan zêde bûne yan jî berî hatina van awareyan kirêkaran çawa karê xwe dikir? Kuma qeyran mesele kartêkirineka gelek mezin min gote te ya lê kirî ev rike ez ê bêjim nimûnehek kir. Tu bî, ez bim, kî bit li erdekî kar bikit. Heger şûl yê hebit yê berdewam bit, xudanê karî yê pêtivî bi kirêkarî bit, dê bo min xweştir bit, dê bi kirêyeka wisa kar kit ew kirêkar ku bi têra jiyana wî bike, têra mesrefê wî yê rojane bike, bi wextê qeyran kêm bû, xudanê karî neçar e mesele dê kirêkarê xwe kêm kit, dê parê wî kêm kit. Îhtîmal e gele tişt bo dabîn dikirin berî hingî vê gavê bo dabîn nakin. Ev kirêkare jî neçar e mesele evê maye li cihê karî. Tehemilê bike tu pî tiştî qebîl bit. Ev berî nika ev tiştê bo ta te kirin vê gavê nayê te kirin. Bes neçar e qebîl bike pêxemet wê firsê jî ji dest nedit mesela eger ma bêkar dikî çi didin. Belê. Mamosta em bêjin ku li berî qeyrana darê li herêma Kurdistanê ser de kirêkarê me bi giştî berî wî ji kirêkariyê hat bola danê em bêjin ku jiyana we xwe bû êdî weko pêdivî ku kirêkarê me yê navxwe kar nedikir. Ne em neşên bêjin kar nedikir, kar dikir bes îhtîmale karkirinê gelek şûlê heye hemî mirov neşên wan kara bikin. Tu di komelgehekê de bijî mesele gelek diyar te me yê tên nav komelgehê me de kerê karekî bike tiştekî çavekî kêm sehkine wî karî an serederiyeka ne ciwan gel wî mirovî bikin bes bi giştî xelkê me yê berhev bû bi karkirinê û berdewam kar dikir û îhtîmala derî vê di karê jî hin taban çikî mesela te ji bilî hêza navxwe zor kompaniyê di biyanî hebûn ta di navêrê kar dikir kargeh vedikirin parê xwe mistethmirê di biyanî tînan li vêrê meşareyê pê vedikirin gelek xelk fikar dikir bes vê qeyranê welê kir ew xelke biçit ev kompaniye biçin gelek ji xelkê me mesela li varayê şor kirî parê wan mal defan kompaniya vê gavê ma bê kar Heger ne kirêkarê me yê amade bû her wextekî. Mamosta em bijîn kompanî hebûne piştî serdana qeyrana darayî li Herêma Kurdistanê nemabûn û eger amarek ji ber destê hebît ku çend kes hat nava wan kargehan da kar kir û ev re mayîne bêkar. Dî amara dirist me li ber dest nabin mes gelek kompanî hebûn li vêrê kartkirî hebû 50 kirêkarî hebû 100 kirêkar dev kart kirin gelek ji wan ayet hatîne dev me dixwaza mafê xwe yê dikirîn an daxwaza delîveka karkirinê ya kirî Tesîra wê ya diyar e mesela gelek ji van kompaniyê tirkî bû, xelîcî bûn, nîlbiyanî bûn, vara kar dikirin. Ev rûke çû taybet piştî şerê DAIŞ. Mesela ew delîva bû hey û ew qulaça wê tê radît ku dê faydê xwe tê dakir li Herêma Kurdistanê. Mesela ew delîve bû wê kêm bû neçar bû xwe vekişte erdekê dî. Ev kirêkarê me li van ciha şûl kir sorbeyê wan mane bê kar. Belê. Mamosta eger em behs li gazindeyên kirêkara bi giştî bikin taybet di vî demê nalebar de em behs bikin bêjin ew kirêkar li defa endam û seredana hewe dikin. Gazindeyên wan bi giştî çi ne? Giştî daymen du core di gazinda zorbey cara tên def me. Wila bijim sê core di gazinda. Yekem gelek cara mesela kirêkarek li cihekî kar dikit. Belê. Û parê wî dimîn te li dev xwedanî parê wî nade tê. Belê. Ev gazinde zêde tête dev me û gazindeka dî mesele kirêkar li cihekî kar dikit û xwedanê kar dê bi şêweyekê neyasayî ji karî derê xit. Belê. Ev gazinde jî gele tête dev me û gazinda siyê jî ew e gelek kirêkarê hey mesele li projeyek yan cihekî karî karê kirî midekê dirêj karê kirî Piştî karê wî ji wêrê xilas bû, çi wî hêla çi xudanê mesele dest jê berday, dê sekitê nehatiye desteberkirin li Rêveberiya Kar û Desteberkirina Komelayetî gazinda xwe digihîne. Belê. Mamosta eger em ji wê xalê dest pê bikin ku gelek kirêkar hene dê kar ken û wek cenab te amaje kirî parê wî nade tê. Eger gazinda wî digihte defa we sendîka hîn çi bo vî kirêkarî dike? Her kirêkarekê bêt qesta me bikit sendîkayê em pê re bonê di xwe re dibîn. Mesela me sendîka li jina sendîkiya hey sendîkaya hey êketiya sendîkaya hey ka gazinda xwe gihandiye kîş cihî ji vana dîvçûna vî babetî kir gel xwedanî gel cudê hewl dîn çi bi telefonê bit çi bi seredanê bit çi ew bête def me çi sendîka bişte def bi zavêkîn mesela çarekê bo vê kêşeyê bibînin û Gelek cara xweşbextane mesela xwedankarê harîkar e û tête mesela wê ewî diyê ser xwe îtirafê dikit ku ev viya li dev kar kirî û parê vî nedayê û rêkeftineke navbeyna wan de dikîn parê wî dîtê. Bes hinde ca me dibînî xwedankarekê hey dibêjit. Ez vî pareyî nadimê an me ev pare nîne an me ev şolet kir û ez tê de xusaret bûm min çi nîne. Wî demî mesela em neçar în wî kirêkarî serpişkîn bijî neker te vê de bi te kêşa te rewaneyî dadgehê kîn û li dadgehê ka çi biryar da dê ew biryar be. Heke te vê jî ya sendîkayê serpêtivî ev e dîfte bit heta exîrê ema heke te nevêt kêşa xwe bîye skalê bîye dadgehê ew tabiî te. Belê. Em behs wila bikin ew ê bi şêweyekî neasayî ji karî tên eladan dibêjin û hemahengiyek ger rêveberiyên dî hene ku daxwaza mafê vî kirêkarî bikin ew ê bi şêweyekî neasayî hatiye eladan ser karî an em bijîn gelek cara li ser karî em bijîn tundûtîjî li beramber kirêkarî tête encamdan. Xwe evê ser karî bête eladan te çend haletekê te nêke me kerekî projekê hey kargeh an xwaringeh otêl e wextê karê wî kêm bit. Ew ê neçar bit mesela hindek ji kirêkarê xwe kêm bikin. Li vê rê heker ew xudan kar rêkara yasayî bigire te ber û kitabekê bide te rêveberiya dest kar û desteberkirina komalatî bêje karê min dixwaste hindê ez rêja wan kêm kim û ez dê dest ji van kirêkarê xwe rê berdim mesela. Bo nimûne 20 kirêkarê tên dê sê kirêkara desta jê berdim. Rêveberiya dest kar û desteberkirina komalatî piştî 15 roja teqrîben di cabekê ditewî û ji wê rê wê ve mesela wî çi maf ser wê rê nabin. Û haletê hey dê projeyê xwe girit mesela kargeh e, otêl e, mat'am e çi tişt e. Karê wî nema mesela xusaret bo tê de her dîsa heman halet vê kitabekê bidite wezaretê ku tê de bêjit ev e min girt û de ji van kirêkara berde. Eger ev her du halete tê de nebin her kirêkarekî xudankarekê derbêxit û çi qesta sendîkayê bike çi xwe biçe qesta dadgeha karê bike li Duhokê çi bi xwe skalekê tomar kit û dê mafî bo zivrînin û dê ferz kin zivr di ser kare. Gelek baş e. Mamosta eger em behs li înana wan kirêkara bikin ev ê ji derveyî welatî ji derveyî welatê hatin cida ji penaberan. Bijîn ev ê hatin taybet jî bi meqseda hindê ku hatibîne Herêma Kurdistanê kar bikin. Em bijîn evan kesan yan evan kirêkaran çi kar tê kirin li ser karê kirêkarê me kiriye? Evan kirêkara mesele te du cure kirêkara têne vî karê radibin. Yekem cor hindek kirêkarê hey tu yê pêwîstî bînî. Mesela karek tê hey kargehek anî ye şûlekê ye wisa ne îhtîmal e xelkê me li vê rê şarazayê tu wî mecalê da nebûye. Dîf rênmayê kirêkarekê biyanî bînî girêbesta wî ji min dê salekî zêdetir nebit û û bi mercekî di xilalê wê sala kar dike çend kirêkarekê di nav xwe wî li ber destê wî bin fêrî wî karî bikin û heker gehişt hin di sala wî tima bû kirêkarê wekî pêdivî nezanên wî karî bikin şiyan da heye tu zêdekî bû bo salek kadî veş layê yasayî ve. Bes eger tu bê ev kirêkarê tê te def me ne ev kirêkare ji vî corî ye. Îhtîmal e dê bînî gelek kirêkar ji naverasta Asya tên, gelek kirêkar ji mintiqeyê Georgia tên nevêrê. Ev jî bo çi tiştî vedigerit îhtîmal e. Min gote te xudan kar daymen hizra wî ya ribhî, faydey. Çike ez ê karekî kim ka di çend geh te min. Wextê kirêkarî ji van erda tîne dibêjin dewletê di naverasta Asya eger tu bînî eger ma heyva wê bi 300 dolar be. Îhtîmala 100 dolar têra wî hene bi wê heyvê xire. 200 dolar heke firik kite welatê xwe îhtîmal têra du mala dikit mesela pê bijîn. Rast. Li vê rê heker bê kirêkarê me tu çit wî şolî bikir bi 300 dolara îhtîmala hema 300 hezara kirêdar e. Rast. Bo dest nadet wî karî bikir. Ji ber vê çendê mesela gela xudankar penayê dibine van welatê te û kirêkara ji wê rê tînin bo vê çendê. Her çende hikûmet hende îcraata digirte ber. Mesela her kesekê bînit vêt nivîsarekê bidite rêveberiya karî. Rêveberiya karî vêt agadariyekê belav kir ser dezgehê ragihandinê danekê ji wê bidite sendîka kirêkara û min dê 15 roja mesela evan mercê diyarkirî ka çi kar e, ka mûçê wî çend e, demjimêr çend e heta çend. Eger çi kirêkarê navxweyî neçû wê rê navê xwe tomar kir, şinî dê rêkê ditê ku ew kompanî an ew xudankar bi xwe wan kirêkara bînit. Bes bi dîtina min wekî di waqeyê de ez dibînim tenê ev hindek îcraet rotînî ne. Heger ne mesela îhtîmal hende ca hebe jî xudankar her pêcetek an şêcetek a dê çit kirê karê biyanî bo xwe. Mamosta gelek cara me hemiya golê bişî bi cenab te ji pê agahdar bikin ku gelek kirêkara gotiye ku ev karê kirêkar bo ji derveyî welatê Înan ez bi xwe amade me vî karî bikim lê bi dest min neketiye ku ez nav xwe Herêma Kurdistanê bi dest min neketiye çûne kirêkar ji derveyî Herêma Kurdistanê Îranê bo kar bikin. Te çi heye bo vê çendê bêjî? Ne gelek ji hosa dê te gotin bes gelek ji jî îhtîmale berova jî vê çendê ye. Yanî ez ê agahdar im kompaniyek diviya li qezayeke bi ser Duhokê ve 120 kirêkara bi xwe bîne. Belê. Wek sendîka me xwe nerazî nerazî kir. Me ya daş dayê û me got em qebîl nakin çi kirêkara bîne tekir kirêkarê me vî karî bikir. Belê. Û ewî karê îcraatê xwe rastandin pê re bûne xwe bo kirêkara bîne to min dê heyvekî zêdetir 19 kirêkar navê xwe tomar kir biçin wî karî bikin. Wextê çûn bikin jî nîveka wana neçûn karkirinê. Fe haletê hosayê hey îhtîmala xudanê neçare dêînin. Bi carê mirovê digel bes hinde carê hey kirêkarê amade ye biçit kar bikin xudankar astenka têxtin tirikê de. Verên çi bû kirêkar gelek hez biket kar biket û xudan kar asteng biket. Kirêkarekê ger navê wî li def me bêt wextê em van agadariya belav kin 40 saytê xwe 40 kanalet ragihandinê û bêt navê xwe binivîsit em kitabekê didîne nivîsarekê dîne rêveberiya karî ku me ev kirêkarê hey bi vî moçê vî ewî dî diçe li vêrê kar kir. Wî demê em qebîl nakin mesele. Wek sendîka. Belê. Em razî nabin ku ew kirêkarê bîn teker evê me ne dide kar. Halet çêbûne bi vî şêweyê cenabê te behs lê diket? Her du halet wê çê. Belê. Li virê weşeya ku xudan karî razî kin ku kirêkar me yê hey divêt kirêkarê me bi xwe kar bike. Gelek ca xudankarê harîkar e bo hemî tişta. Gelek ca jî hinde xudankarê hey pitir astenga têxtê. Wî divêt mesele ewa wî divêt bikit kirêkarekî bi xwe ji erdekê dîbînit hema çi nebit bêşte xelkî me hinde kirêkaret filan welatiyê tên. Feyê hey her du haletê tên. Li verê ev haletê du mayê cenabê te behs lê kirî. Eger hat û xudan karî hez kir ku ji derveyê welatî bînî tunê wek cenabê te gotî ku hema min hinde kirêkarên ji filan welatî hene. Çareserî çi daye anîn çi çareseriyê bo vê çendê dibînin? Sanî her demekê ev agadarî heker bête def me wextê me hebit xilalê wî me dê diyar kirî û bêt û heza xwe diyar kir çi li sendîka kirêkara bit çi li rêveberiya karî bit wî gavê ne sendîka kirêkara ne rêveberiya kar û desteberkirina komelatî bi vê siyarê nadite ruxsetê nadite wî çikî îla piştî rizamendiyê di van her du ku ew pişêt îqama bo wan mirova wergirit. Belê. Mamosta em bêjin çi amarek li ber dest heye ku ta ev rûkê jî çend kirêkar ji derveyê welatê hatine nava Herêma Kurdistanê yan sinorê parêzgeha Duhokê kar kirî? Ne çi amarê dirist nînin ji ber ku min got te kirêkar bi du cora tên. Corek ev e ev ê bi corê resmî tê. Belê. Li vêrê li hikûmet bêjin mesela heta 52 hezar a heta 70 hezar a. Belê. Kirêkar ji vî corî yê li Herêma Kurdistanê heye. Ev e jî ya muteneqil e mesela ev jimare. Û kirêkarê ji corê dî evê me destpêkê behs kirî mesela ji van welatê dewr û bera an ji xwarê hatî ev e ne tomarkirî ne û çi amar li ber dest nade. Belê. Mamosta em bêjin piştî serhildana qeyrana darayî jî her kirêkar ji derveyî welat tê li nav Herêma Kurdistanê bi mebesta karî? Têt belê. Bes bi rêjeka kêm. Belê. Ew kirêkarê ji derve tê em bêjin li dîv pisporiya wî kesî diêtin an çi dibîtin ew pisporî di nava Herêma Kurdistanê de nebe yan jî hema eger ev rûke kompaniyek hate damezrandin hema biçît kirêkara bi xwe bînî tu bêt eger pisporî jî nebîtin an an ew pisporiya ew kirêkarê biyanî jî pê re bît me jî hebin ku her ev pisporiya li derve bît û şemî karî encam dan yan jî çi çi şêwek kirêkarê ji derve tête di nav kompaniya de Ew xuya pêtivî ye dîv pisporiye be bes eva tête kirin vê gavê eva mewcûd ew ye mesela bo pêxemet hindê ye evê biyanî têt kirêyeka kêmtir kar dikit û eve pitir mifaydê gehînte xwe dan karî ji layê madî ve ji kirêkarekê navxweyî ji ber hindê kirêkarê biyanî. Mamosta em bêjin kengî hizir înana kirêkarê biyanî de hatiye kirin? Wel destpêka mesela em bêjin herêm hatî kirêkarê biyanî qesta herêmê dikit. Taybet piştî rizgarkirina Iraqê li 2003 vejandineke aboriya giring li herêmê çêbû. Herçende li Iraqê qirê çêbû bes li Herêma Kurdistanê barê wê êmnahî elhemdulillah gelek seqamgirtir bû ji deverê diyê di nava rast û jêrî ya Iraqê. Ji ber hindê pitir ya xelkî qesta Herêma Kurdistanê. Mamosta eger em behs li başî û xirabiyê di înana kirêkarê biyanî bikin çi ne? Guman başiya wê ya hey mesele di ber hindê de îhtîmale gelek kirêkarê biyanî tu dêyînî karekî dikit kirêkarê me nizanit wî karî bikit. Haletekî diyê hey jî îhtîmale gelek kirêkarê biyanî diyê karekî kit li vêrê kirêkarê me wî karî nake ji ber hinde îtîbaratê di komelatî mesele neşit wî karî bikit. Têkeliyek navbeyna kirêkarê navxweyî û yê biyanî peyda dibit mifaşê ku du dibînin ji ser boretê ku du dibînin. Bes ez dibêjim yanî ev prose pêdiviya hikmet şit kontrol kit û ya sinûrdarkirî bit û înana kirêkarî dîv pêwîstiya xelkê me bit mesela dîv pêwîstiya bazarî bit dîv Cimûcola bazarî karkirin çarasta de çi tu kîş biwarî da pêtivî kirêkarî bînî tu bo nimûne ez ê bijime te gelek hotêlê di me de çî sehkiyê mesela an kafeteryayekê an xwaringehekê du sê kirêkarekê di biyanî yê lê li vê rê pêwîst nake tu kirêkarekê biyanî bi wê rê bînî gelek xelkê me yê hey dişê li vî karê ke tu şiyê biyanî gelek baştir. Yani em şêwekê giştî bijin ku heta vê gavê şiraya hikûmeta Herêma Kurdistanê ve înana kirêkarê biyanî nehatiye sînordarkirin? Ya hatiye kêmkirin bes ne qet'a bûye dîn hay. Belê. Mamosta eger behs li damezrandina kompaniyekê bikin em bêjin ev rike kompaniyek Herêma Kurdistanê hate damezrandin seredana hewetket yan hemahengî we digel heye ku bêşte me pêtivî hindek kirêkaran heye yan jî hema ew beralayî çi dixwe kirêkara bo kompaniya xwe tînîtin? Xwe Hikûmetê çend damedezgehekê hên girêdayî ne bi vê çendê. Yek ji wan damedezgehê hikûmetê rêveberiya kar û rêveberiya karxistin û rahînana pêşeyî ye. Ev rêveberiye ya taybetmend e bi wê çendê çi xelkekî tomar kir li dev xwe ev ê çi delîvê dikarî nebin yê bêkar bit. Çikî ya me sendîka kirêkar a ye ne ya bêkar a ye. Duem jî ev rêveberiya rabit vekirina xwe lê rahênana pêşeyî bû. Meseleyê karekî pîçekê jê dizanit. Pişte vê rêveberiyê bû xolekê bû heyvekê bû du heyva. Şiyanê wî berztir lê bike, şarazahiya wî zîrektir lê bê li vê çendê. Ve pêdiviyê wextê êk jî dest projeyekî dikit. Eger kirêkar bi dest nekevit qesta pitir ya vê rêveberiyê dikit û ev rêveberiye kirêkarî bo dabin. Mamosta em behs li hewa ku sendîka bikin em bijîn heta vê gavê çi xorwa bo kirêkaran ne vekirîne? Gelek car em xwe lave dikin hevbeş digel vê rêveberiyê û cuda jî û hinde car jî digel rêkxirawê NGOyê Komelgehê Medenî bû van şole mesela rahênanê bû ewî diyê. Bes bara pitir li henê peywendîdar vê çendê ev rêveberiya. Belê. Mamosta eger em behs li wan xola bikin ew ên wekû sendîka hîn vedikin dibêjin kirêkar çawa qesta wan xola diketin? Tu zanî xolê mesele tu vekî îhtîmale kirêkar gelek tê te wêrê bi hemas dê te wêrê bes kirêkarî piştîngê delîva karkirinê divêt. Belê. Wextê tu neşî delîva karkirinê bo damekî eve kartêkirinê li wî jî dikit manewiyatê tu wî jî dikit. Kir sendîka her demekê pêtivî bo her carekê hindek kirêkar bi xwe daxwaz bikin em berdewam bi xwe lave dikî mesela çi yê di ser tiraşînê bit yê dirînê bit yê di karekî kompûterê bit yê di fêrkirina şolekê dî bit. Bêguman ev ergeke ser milê sendîkayê û sendîka dirextê nake di vî barê de. Mamosta bêjin ev xwe li heta ev rûke jî defa sendîkayê hatine vekirin em bêjin ew kirêkarê beşdarî di van xola de kirî. Evî kirêkarî çi faydeyek ji vê xolê didî yan em bêjin halet hebûne ku kirêkar piştî hatiye defa xola hewe de beşdar bû piştî karek dest ketî û şiyay karê xwe bi serkeftî Yê hey bêguman yê hey. Belê. Mamosta belê. Eger em behs li sendîkayê bikin ku sendîka heve sendîka kirêkaran kengî hatiye damezrandin û merem damezrandina vê sendîkayê çi bû? Sendîka Kirêkarê Kurdistanê li 1992 yê Piştî serhildanê demê rejîma şinavçûyî îdarê dixwe Herêma Kurdistanê vekêşan. Şiwana li wî demî Sendîka Giştî ya Kirêkaret Iraqê hebû li hemê sertaserê Iraqê firoyê dixwe hebûn. Piştî wan îdara xwe vekêşoy ev sendîka jî hatine vekêşan, biryareka Berey Kurdistanê li 1992 li 14 du Sendîka Kirêkarê di Kurdistanê hate damezrandin. Em bijîn çend ya pêtivî bû li Herêma Kurdistanê sendîkaka bi şiweyî bihête vekirin? Koman ya pêtivî ye, mesela sendîkayê karekê hey peywendiyê tenge rêkxirawê dibî yanî tu bişêyî pitir Serperiştiya kirêkarê xwe bikê tu ji nêzîktirê agadarî kêş û êş û azarê di kirêkarê xwe beşdar bît gel hikûmetê de, gel wezareta karî, gel lijna kar û karûbarê di komelatî li Perlemanê Kurdistanê bo her projeyê asayekê, bo her rênmayiyekê sendîka rolekê berçav di vê çendê de dibîn tu geleka giring bû ku sendîka hatiye damezrandin. Belê. Em bêjin piştî sendîka hatiye vekirin û berawird ber Beriya sendîka li Herêma Kurdistanê bihêne danan em bijîn çend asankarî di karê kirêkarî de çêbûye. Ne sendîka her hebûye li vêrê min got de de berê li ji berî 92 sendîka kirêkarê di Iraqê li vêrê bû. Karê xwe dikir li vêrê her salê bîsta were li Iraqê sendîkayê durist bûn. Bes li Herêma Kurdistanê 1992 sendîka durist bûn. Belê. Em bijîn Ciyawaziyan barawerdî di mabêna Sendîka Herêma Kurdistanê û Sendîka Iraqê ku ew berî salan 92 li Herêma Kurdistanê heye çi ye? Ciyawazî li vê çendê mesela Sendîka Kirêkarê di Kurdistanê ye kir tu bê sinorê wê li sinorê Kurdistanê ye. Belê. Pitir ya nêzîkî êş û azarê di kirêkarê xwe ye li vêrê. Belê. Çend leqekê tên li her çar parêzgehê Herêma Kurdistanê û Min got zêdebarî qeza Kifrî û ço Soran Doleqê li vêrê hen. Nêzîkbûn mesela ji cihê biryarê, ji nêzîkbûn ji hikûmetê, nêzîkbûn ji Perlemanê Kurdistanê tu gozinda xwe bigihînî. Fika vê eger em Sendîka Kirêkarê Iraqê bayîne heta me kêşek heba, me gozindek heba, te gihandba Bexda şinî wan gihandba Erbîlê. Bêguman ferqiyeka mezin a tê de heye û her welatekî jî wextê îqlîmekî federalî tê de hebit, mafê heye bi xwe sendîka û rêkxirawa damezrînit û em jî wek Herêma Kurdistanê ev pêngava havêt bû li 1992 û ya berdewam e. Tu dibînî ku ev pêngava şilayê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hatiye havitin bo damezrandina sendîka kirêkarên Kurdistanê ta çendî serkeftî bûye? Bêguman ya serkeftî bûye çikî sendîka li hinekî giring e di muadelekê de tu bê sendîka kirêkar e jora bazirganiyê ke nêneratiya xwedankarî dikir zêdebarî hikmet e bi mutemethil bi wezareta kar û wezareta karî ve û lakêşeke van her sêka pêk ve girê dit û tewecuha arasteyê karkirinê dikit, projeya yasa lê têne berhevkirin, serperiştiya vê dikit, cêbecêkirina van yasaya tê tekirin, nînerê sendîkayê digel nînerê jûra bazirganî digel nînerê hikmetê ku daymen serokê van lijna ye, sendîkayê dewrekî giring e heyt van tiştan. Gelek baş e. Mamosta eger em behs li hindê bikin ku ew kes hatine dest hewe bûne endam, Em bijîn çi amarek heye ku ka vêga vê sendîka kirêkarên Kurdistanê leqê Duhok çend endamên kara hene? Ev sala de teqrîben heta vêga vê me nêzîkî 10,000 endamên kara hene. Belê, 10,000 endamên kara em bijîn ji van 10,000 çend kirêkar em bijîn rojane yan peyvane seredana sendîkayê dikin? Bêguman rojane kirêkar tê seredana sendîkayê dike, tê hey pesendek divê, tê hey arîşeka hey ya hey kîşeka li erdekî hey çi mijaleka berdewam a hey di navbeyna sendîka û kirêkarê me berdewam qesta me dike. Belê. Mamosta em bêjin ev kesê endamên kara li defa em bêjin çi aboneyek jê tê te wergirtin? Abona wî yek ji sadiş mûçê wî tê te wergirtin. Salê carekê. Çend meblex jê tê te wergirtin mamosta? Li heyvê hezarek. Heyv yanî serê heyvê 30 hezara û kirê kar dide te sendîkayê? Hezarekê heyvê. Heyvê hezarek an roj 12 hezara bo salekê. Gelek baş e mamosta eger te divî bideye min ez peywendiyekê werê bigirim. Kak Cemal gel me daye belê fermo kak Cemal. Belê êvara te û gişt kadro û karmendên Badînan sax baş. Zor spas. Spas avî. Ez xêratinka germa serê mêvanê te dikem û daxwaza serkeftinê bo bernameyê dikem. Belê zor spas. Bi rast sax bî. Badînan sa ji wan kenalê di kurdiyê ku hemî gava xwe li hemî babeta kiriye xudan. Rastî ne ku eve carekê û duwa sêya ser rewşa kirêkara ku axiftiye û ku berçav kiriye bo bîner û dîsan bo wan kesên ku ev dike berpirs in ji kirêkaran. Siyar bo mamostayê bo çî kirêkarê me vê govê li Herêma Kurdistanê eger mêsekirê bingehê saxlemiyê ku pitiriya wê kirêkarên biyanî ne. Bo çî kirêkarê me dibêjin kirêkarê me ji xwe nagirî anku vê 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 karî bike. Dîtina min ne xêr ev e ev e wenî ne û bila ew jî pitir bizanin ku eger ew meblexê dene wan û ew cilûbergê dene kirêkaran wî wî yanî wekû wekû mamostayekê ek em bînîn xwezî ew rêzil kirêkarê herêma Kurdistanê ava kire. Belê. Kak Ez belê. Kak Cemal tu dibêjî ku eger çi ne wek te gotî ku wenî ne ku kirêkarê me yê hey divêt kar ket lê tu dibêjî ku eger çi ne kirêkarê navxwe kar naket û gel hindê ku kirêkara ji derveyî welatê diînin. Kirêkarê me belê. Êk ji wan a demê ev belê. Kirêkarê me demê tîne wextê karekî. Belê. Mamosta demê kirêkarê me kar dike bo van kompaniya evê Herêma Kurdistanê xwe berpirs dane. Yek ji wan a zanî gelek karekê nê ji wan seh dikene kirêkarê Herêma Kurdistanê. Yanî ew pitir rêzê wan ê biyanî dikirin. Bi nimûne evê li welatên derve tînin sekê şiqeyê dayîne wan a cihên xweş dayînê. Xwezî em ê xelkê a kincî Herêma Kurdistanê Me wekî kirêkarên yanî yê biyanî ku wan rêzilê cumleyê rêzil yê kirêkarê me bikirin. Ya re duwê ev ya duwê jî bû mamostayê ew kirêkarê di vê gavê xan yanî yek bijin keftî bûn gelekî ji wan avahiya da ketîn û gelekî ji wan yê ber yanî yê keftî bûn. Erê ke sendîka kirêkaran Çi bo vî xelkê kiriye? Bila deh nava bê jî dibêje me yê bi van evên kesekîn evê di Herêma Kurdistanê me ev ev jiyana vî kirêkarê xweş kirî. Bi nimûne gelekî ji wan kirêkaran dibûtin sedehan navê kirêkara bêjim ku ev rêkê pêkeftî bûne û Kurdistan yê bi van biyan yanî bijin bi taybetî yanî yê biyanî yê bo kirî. Heqîqet eger kesekê biyanî li Hewlêra paytext hate sotin hemî kenala jî ku me dîtin û ez çê bijme te sefareta me û ya wana bo ragihand û bo firê kirin. Erê kîj kirêkarê me yanî yanî li Herêma Kurdistanê ê saf qatekê de ketiye xwarê cenazeyê ku avê îne bo muhafiza mesela bijin Duhok. Zabrê Cemal nehêlî bû badîna Sado Bilsam û mêvanê. Belê zor spas kak Cemal zor spas ku tu ji devera Amêdiyê di gel me de bûyî. Belê mamosta em bîne ser pirsiyarê kak Cemalî. Dibêjin ku kirêkarê me yê hey weko em bijîn kertê saxlemî ji wî kire nimûne yê hey kar ket lê ew imtiyazat û ew çavdana li kirêkarê biyanî tête kirin kirêkarê me nayête kirin ji vî egerî jî ku kirêkarê me kar naket. Destxweşî li kak Cemalê dikîn û xweşhûnê dibîn. Gote te ez jî digel te me yanî kirêkarê me hebû li kertê saxlemiyê kar dikir 145 hezar Çûn hindek kirêkar ji welatekî dîn û kompaniyekî ev kar bi stoyê xwe vekir 400 hezar danê 450 hezar danê. Heger ev pare daba kirêkarê me kirêkarê me jî da vî tiştî kir. Bes wextê min gotî mesela kirêkarê me hindek kara nakit ev haletê heye li dev me xirayê heye û em hemî dibînîn. Ev haletê li Herêma Kurdistanê heye. Ez ê bêjim te vêga vê gelek kar heye. Îhtîmala biçime welatekê dî ez ê misteed im bikim bes li vê dê e nakim. Di cîranên bişt wê heçû ho kire êdî di bişt ev e ho kire. Ev haletê heye ji ber hinde îtîbaratê di komelatî îhtîmala gelek kirêkar heye hinde şola nakin. Bes ez jî digel dengê xwe digel Kok Cemalî mesele hale jî hey kirêyeka pitir didê. Min berê nike jî gote te daymen xwedan karî armanca wî faydekirin e. Wextê min nimûna naverasta Asyayê ne min gote te dêyîn dit kirêkarî bi 300 dolar e. Kirêkarê me nakit wî şolî ne ji xwe nagirit wî şolî bikit. Belko dest nadit bo wî şolî bikit. Ew eger bêt 300 Dolara kar bike îhtîmale gote te kirêdar e bi 300 hezara di te kiriye. keribê diçi bo mîne, diçi pê îdara wê eyalê xwe kit. Ji vê rê min gote te gelek karê te ne kirêkarê me nakit, bes bo dest nadit vî karî bikit. Rast e. Mamosta Gemî li ser pisyara ya dû bîjtin gelek kirêkar evro em bijîn ku giyanê xwe ji dest daye em bijîn kêm endam in wek ku sendîka çi bo van kesa tê tekirin. Kirêkar ez bi te tiştekî bê mesele her demekê tu kar bikit li erdekî pêdivî ew kirêkar bê te desteberkirin. Belê. Wextê tê te desteberkirin ku ji mek ji pare ji ber tê te kuştin çi bo rêveberiya desteberkirina komelayetê. Belê. Her demekê ev kirêkare tûşê rêdanekê bû pêdivî ye mesele mûçek bo wî bi derkevit çi eger Bête hingavtin mesele rêjek zor bit mûçek bo bête guncayt gel hingavtina wî. Çêke xwedê nekit giyanê xwe ji dest dit û ser rezê û îhtiramê bo van kirêkara çemî nevê giyanê xwe ji dest dayn. Mûçekê xanenişînî bo xêzana wî bi derkevit piştî wî. Bes ez li vê rê bo te haletê ron kim. Tu bê sekê ye desteberkirina komalatî li Iraqê bi giştî. 1936 yekem yasakarî derketî lê beşek jê girêdayî bû bi hingavtina karî, jinê îsabat amel. 1956 yê yekem yasayê derketî ji Iraqê yê girêdayî bi desteberkirina komalayetî. Ji hingê were xelkê tê te ewîdî kirinê. Tu were vê gavê sehka amar ev kil bajarekê ji tî Duhokê. Eger çi nebe te rêja îhtîmale 40,000 50,000 xelkê hey kar dikin. Tu were sehkê rêja desteberkirina îhtîmale gele gele 11,000 mirov in. Na naborit, nagehte 12 an 15. Tu bê sehkê ev xelkê sotmend bê. Eger tu bê sehkê ev e 60 sal e. 65 sal e ev yasaya hên li herêmê. Dibînî rêjeka gelek ew kêm e. Îhtîmale nakişte sed mirova li parêzgeha Duhokê. Vêrê ergê sendîkayê ye hişyarî kirin, daxwaz kirin, dîvçûna van çed da. Bi sendîka neşêt xelkekî neçar kir îlla dêyê xwe deste ber kê. Pêtiviyê hikmetê hinda rêkarê tundtir hebin, bigire te ber ev rike ez ê bi xwe projekî vekim. Bêt ser min ferz kir çend kirêkar ser deftene, herêk çend mûçeyî wergirt, vî mûçeyî tu vî kirêkarî desteber bikî. Li vê çendê dişî kontrola vî haletê kî û her kesekê tu şerîdaneke wisa jî bid, dişî ewî dîkî. Tu were sehkê li Herêma Kurdistanê, ez bi te nimûnekê bînim. Li 92 yekem Parlemanê Herêmê hatiye damezrandin. Heta vê gavê 2017 êk yasaya hatiye derkirin kirêkara ve. Belê. Êk yasa bi tenê. Ew yasa ji 12 13 xala pêk tê. Çar pênc xalek jî gelek giring bûn. Piştî xebateka zor û xwepêşandan û yadaşt û rêniştin û daniştin û digel hikmetê û gel parlemanî derê xistin. Li gavê were sehkê, yek ji van çar pênc xala nayê cêbicêkirin. Cêbicêkirina wan ne ergê sendîka ye. Sendîka dê dîvçûnê ke, dê daxwazê ke, dê xirvebûnê ke, dê yadaştê fire ke. Eva dê dimîte ser erkê hikmetê. Belê. Mamosta em bêjin ku ew kirêkarê bijîn nehatiye desteberkirin eger sibahî Xwedê neke tu tûşê rîdanekî bû çi bo vî nayête kirin? Ev kirêkar eger bête desteberkirin karê wî dê bi sanahîtir birêve çi dibe. Eger neyête desteberkirin dî fiyasakarî dibêje teke kirêkarek tûşê rîdanekê bû ser cihekê karî û nehat bite desteberkirin eger tûşî hingavtinê bibit Xwedê neket Bi pêdiviyê xwedankar 50 sedê ji aboneyt wî yê salekê bi dite rêveberiya desteberkirina komelayetî. Weke Xwedê nekit giyanê xwe ji dest dabit, pêdiviya aboneyt wî yê salekê bi dite rêveberiya desteberkirina komelayetî. Li vê rê ez bêm bi te haletê pitir ron kim. Li Herêma Kurdistanê hed ednayê ucûr yanî dibêjit 285,000. Nabit kirêkar vê kirê kêmtir kar bikin. Wextê tu dê vê kirêkarî desteber jî dikî, dê yên ser vî kujmê pareyî desteber kin. Wextê tu ser vî kujmê pareyî desteber dikî, mûçê wî dê derkevit 80 sadê eger Xwedê neket haletê giyan ji destanê bit, an 50 sadê 40 sadê eger haletê hingavtinê bit, maaşekî gelekî kêm dê bo derkevit. Vê çendê de tu sehkî mesele di haletê de hey, Kirêkar bi xwe neyê harîkar in. Tîmale li canê dest pişkênînê diçine ser cihê karî, kirêkarî harîkar nîne digel dê xwe veşêrit, nabêjit ez ê li vêrê. Haletê hey mesela xwedankar bi xwe zoriyê lê kir. Pa ger bên vê tu biçiye wê re vê tu navê xwe tomar nekî. Wan eger te tomar kir mûçê te 600 hezar e 700 hezar e dibêjî tu çi mecbûrî para bidiye hikûmetê xwe ser 200 a 285 a desteber ke. Li vê an kirêkarê hey dê midekî kar kir. Heyvekê du heyva salekê çar pênc sala dirabe çit wê parê xwe sehb kir ji hikûmetê. Li vê haletê xerê pêdivî ye yanî berdewam gazinda sendîkayê û li her cihekê heye her xirvebûnekê her ewekê em bêjin hişyareka zêdetir bo kirêkarî Mamosta em bêjin û hikûmet rêkarê tundtir bikite ber. Belê. Em bêjin ku halet çêbûne kirêkar em bêjin kêm endam bin yan giyanê xwe ji dest dabî ku sendîka çi bo van hatiye kirin? Salane haletê tosa rê din û Her çi ne bi tu amarê di serê salê bê bînî wextê derdikevin 50 kirêkaran 60 kirêkar. Çi bû van kirêkara tê têkirin taybet jî ev Gote te her kirêkarekî har bite desteberkirin li dîfyasayê di serê derî digirkirin û halet halet çi bûne ku Eger devme nehat bit û nehat bite desteberkirin em neçarîn wê gavê digel wî kirêkarî mesela penayê bîne rêveberiya desteberkirina komalatî û gel wî xwedankarî û sikalek ser bête tomarkirin û dadgeha kar çikî tu wê haletiyê kir midek bi ser ve borî tu neçarî îlla biryareka dadgehê ev e bête desteberkirin. Mamosta bibûre bes min got halet çêbûne ku kirêkarek giyanê xwe ji dest dabî gel hindê tu pê agadar bî ku tiştek bû xêzana wî kirêkarî hatibî têkirin. Belê. Belê. Mamosta eger em bêne ser wan abonê cenabê te behs lê kirî ku em bijîn wek cenabê te jî amaje pê kirî ku 10,000 endamê kara we heye hemî jî pêgir bi danana Vê abona em bijîn ya heyvane yan ya salan e. Ev meblexê para ev ê tête komkirin bo sendîkayê em bijîn çi dat ête mezaxtin? Sendîkayê tête mezaxtin mesele dabeşkirin li wê sendîkayê bo leqê têt, bo mekteba tenfîzî çêt, ev ê tête dabeşkirin bo xedematê îçtîmaî ne, bo çalakiyan e, bo ev çalakiyê sendîka pê encam did. Parê vê te dabeşkirin bo van tiştan. Gelek baş e. Mamosta eger ez peyva cenabê te ya domahiyê werbigirim. Spasiya Badînan Sad ki wekî kak Cemalî jî gotî kenalek bo berdewam e digel sendîka kirêkaran e û zorbey bernamecên xwe terxan kirîne bo vê texê û hişyariyekê peyda bikit bo texa kirêkaran ji dil spasiya kenalê Badînan Sad dikîn. Daxwaza min ji kirêkara ew e hemiya. Her kesekê li cihekî kar bikit, xwe desteber bikit. Heke Xwedê nekit sibehî tûşî rîdanekê bû, da mifayekî jê werbigire, da zehmeta wî belaş neçit. Û desteberkirin gelek asan e, li jiyanê dikarî çin seredira hemî projeyê dikarî dikin, şêt navê xwe lê tomar kit. Heger ne li wê rê ev xwe şêr biçit seredana rêveberiya desteberkirina komalayetî bikit. Û hêviya min ew e Kirêkarê me hemî xwe desteber bikin. Belê Salah Ebdulkerîm Cêgirê Serokê Sendîka Kirêkaran zor spas ku tu digel me de Spas bo we jî bo vê Zor spas. Belê berza niha jî em hatine du meha ya xeleka xwe ya evro ji bernameyê hewa bernameyê êvara badem pîvê çendê ku me çendekî şevî di xizmeta hewayên berez kirî bidin. Samoyîn û xelekê kadî û babeteke dî xwedê harî kar û piştevanê me hemî ya bîte bi xatira hewe.